Mesela karê me salekê, sal û heyvekê li ser serê komîta pêwendiyê ji derve rewşek bi rastî rewşek nû bû û me muşareke kir di damezrandina îdara zatî de li kantona Cezîrê û di wê demê de demek bi rastî jî taybet bû me îdara komîta pêwendiyê ji derve kir. Ez bawer im gelek gavê baş jî me avêtin. Û me di sala derbasbûyî de di wê li ser serê wê komîtê çi di serdanê min î Ewropa de bi, çi li ê Rojhilata Navê bi, yanî bêtir me terkîz dikir li ser meselê netewî kurdî û li ser meselê niştimanî û pêwendî bi mukewînatê dinî herêmê re.